Bi rastî jî pêvajoyek li Tirkiyê heye. Ev pêvajo ruxmê kêm û kurtasiyê xwe meşiya du sal û nîv hema bêjin pê xwe hişt. Pir rexne li ser desthilatê hene dibêjin gav nayê avêtin, taybet aliyê desthilatê de gavên pêwîst pir derneketin pêş. Bi rastî jî di pêvajoyekî wisa de eger desthilat gav navêje yan jî gavên ku gel jê bawer bike ku dernexîne pêş, di sedsala duyemîn de wê çi xeterî derkevin pêşiya Tirkiyê? Hûn vana çawa dibînin? Yanî heta anka kîjan pirsgirêk derketibû van pirsgirêka wê berdewam bike. Eger hûn dixwazin van pirsgirêka çareser bikin gerek hûn gavê hem hiqûqî hem siyasî di vî demê de bavêjin. Rexneyê ser desthilatdarî ez bawer dikim rexneyê mafdar in. Çimkî vî pêvajoyê heta anka bi gavê fiîlî berdewam kir û hat astekî. Feqet jî bi saetê şûn de eger hûn dixwazin vî pêvajo bi serkeftî biqede û hinkî asta wê zêde bikin, wî çaxê gerek lazim e kî hûn gavên hiqûqî bavêjin. Ê van gavên hiqûqî jî belî nin yanî kîjan gav ê bê avêtin vana belî nin. Di wê jî berê qal kir. Wexta komîsyon rapora xwe nivîsand di vî raporê de du xala bal kişand ser du xala. Yekem qanûnekî taybet ji bo kêfberdanê derxistin a duyem jî li Tirkiyê anka pirsgirêkê demokratîk yanî ji bo van pirsgirêkê demokratîk çareser bibe gerek desthilatdarî gavê pêlî bavêjin. Yanî van her du gava gerek bavêjin. Feqet heta anka van gava nehatin avêtin. Carek pirsgirêke Sûriyê derxistin ber, carek Herba Îranê derxistin ber. Feqet vana jî van pirsgirêka jî çareser bû. Sûriye anka ket rêkê li alî dinê nav Amerîka û Îran jî li hev du hatin ew ê anka li wira vê herbê biqedînin. Ew nema yanî ji bo sekinandin mazeretekî nemayê gerek hikûmet li vira gav bavêje. Anka di Rojava Tirkiyeyê de vê derheqê vê xatirê de gelek minaqeşe henin, gelek fikir û raman tê ziman. Li vira dibêjin ew ê qanûnekî derxin, hikûmet jî vî du hefteyê dawiyê dibe em çi dikeve, çi bar dikeve serê me em ê vana bînin, gerek em kî jî ecele bikin. Viya jî dibêjin anka her kes bendî qanûnê ye. Yanî vî qanûn eger derkeve ji du alî muhîm e. Yek ew ê gel baweriya gel li vî pêvajoyê ew ê zêde bibe. Çunkî gel bendamaniya vî qanûnê de ye. Heta anka gavekî nehatiye avêtin vê pirsgirêkekî mezin e. Eger hûn dixwazin baweriya gel zêde bikin gerek hûn gav vê qanûnê derxin. Eger vê qanûnê derkeve li vî pirsgirêkê wê çareser bikin. A yekem ev ê, a dudî jî ji bo vî pêvajo wek astekî nû jî gerek vî qanûnê derkeve. Li vira pirsgirêka mezin ew kî vî qanûnê wê kînga derkeve. Wê qanûnekî derkeve, her du alî jî dibe vî qanûnê derkeve. Yanî hem aliyê pkk, hem rêveberê dem, hem desthilatdar, nûnerê desthilatdarê dibin ê vî qanûnê derkeve. Feqet ê kînga derkeve viya pirsgirêk e. Ez bawer dikim vî qanûn berê betaneyê parlamentoyê gerek derkeve. Çunkî berê betanê derkeve bi çaxê ew ê hînkî divê gav bê avêtin li vira pêvajoya ew ê têkeve xetekî rast.